Silav û dem baş bînerên hêja bînerên xweştivî ev deme û hemî demin hewe bi xêr û xweşî û şadî bin û ciwantirîn rêz û silavan ji xwişka xwe Seham Ebdullah qebîl bikin. Bîneran ev e carek dî vara badînan hate xizmeta hewayên berêz û xweştivî. Helbet em hemî dizanin duhî heştî Mars bî li destpêkê pîrozbahên germ bi helkefta heştî Mars li tevaiya jinên cîhanê û bi taybetî jî jinên Kurdistanê dikim. Hemîşe şad û bextewer bin û serkeftî bin. Jinên çalak, jinên berketî, jinên hêjayên Kurdistanê. Helbet me bi fer jî zanî ev roke em babetê xwe terxan kin bi heştî Mars ve û çalakiyên rêxrawên jinan her wiha jî heştî Mars çi manekê dide yan çi watekê dide bo jinên Kurdistanê û çend giring dizanin vê rojê aye hemî dizanin ku rojek heye bi navê heştî Mars Jinên Kurdistanê agadarê vê rojê ne û bo çî agahindek nizanin ku heştî Mars heye. Her wiha jî em ê behsa di vê çend demjimêrê de em ê behsa wê yekê kin ka rolê jinan li Kurdistanê çend jinan rolê xwe dîte bi taybetî jî ev ê di warên rêxiraw de kar dikin yan jî çalakvan di warê jinan de. Bo guftugirin gengeşê kirinê li ser vî babetî me du mêvanên berêz hene ew jî xanima hêja Îman Ebdulrezaq parêzer û kargera malbendê çarê Dihukê her wiha xanima hêja Heyfa Dûskî çalikvan di barê jinan de. Gelek gelek bi xêr hatin bo îvara Badînan. Gelek spas dikim. Baş. Em dê ji ber ku Heyfa Xan kefte vî destê min Îman Xan ez ê ji Heyfa Xanê dest pê kim û dibêjimê Roja heştî Mars çi watekê li defter didin yan tu çawa helsengînî wekî çalakvaneka barê jinan? Belê Selam xan. Rêkib de min ez pîrozbahiyê li ser cem afretên cîhanê bikem taybetîn afretên Kurdistanê û taybet taybet jî ew afretên çalakiyê ku rojane Em di nîva şênbêjîn bajarê Duhokê de dibînin yên ku xizmeta jinê dikin. Dîsan gelek ji wextê xwe yan şênbêjîn jiyana xwe kiriye, terxan kiriye bi hindê ku xizmeta jinê bikin. Heştî Mars an heştî Adarê ez ê bêjim. Rojeke rastî defim xwe wekû jinek carê. Ez bînim serhildana hindek hizrêtinî, huşdariyêtinî, tew'iyekanî bo hindê ku jin hez bikin carê çingî ji nîka ez ê bêjim ji nîka pêgehandina jinê ye bo vê rojê carê taybet ji bilî maf û erk û heta dûmahiyê eger çûne di nav babetî de. Lê hêjta hinde jin hene ev rûke baş nizanin heştî adarê kîşke. Lewma jî wekû jinek ez bêjim heştî adarê roja serhildana hindek hizrêt niye, roja serhildana hindek mafêt niye bo hindek ku jin pitir di mafê xwe bigihîtin, pitir hindek pêngavê nîtir pavêtin di jiyanê de. Nexwasime jî ez ê behs bikem li Kurdistanê. Baş. Îman Xan heştî û heta nihe wekî min dîvşûn kirî hindek kes her nizanin heştî mart çi ye. Gelek jin min pirsiyar jî kir tu zanî ev rû çi heştî mart çi yan heştî adarê gotî ez nizanim. Heştî mart çi ye? Tu bêjî yanî eger çi ne rêxrawên di vî warî de kar dikin baş bi rolê xwe nerabîne yan bêjin eger ew e ku ragihandin wek pêwîst behs naket yan jî bêjin ev çend sal in ku bûrîn di heştî mart de ku ev e bi 300 sal e heştî mart tête kirin bi yada jinan û hêjta jin hene ku nizanin rojek bi navê bi navê jinan heye tu bêjî eger çi bin? Belê li destpêkê ez pîrozbahiyê digerim li tevayê afretê jinê Kurdistanê dikem û jinê cîhanê û ku ev e xebateka dîr û dirêj heye ya jinan her ji dizivrî te cidûrê tê ku dizivrî te çerxê nozdeh ku ev e rêbazeka dîr û dirêj e ku wan çendîn qurbanî dayne û xwe kiriye qurbaniya ku mafê xwe bi dest xwe ve bînitin. Lê mixabin heta nûke jî hindek vê bîreweriyê û her jin bi xwe ji bîr dikin. Bes popêtiriya elhemdullah jinan ev bîreweriya li bîrê ye û ku nimûne jî dîhî çendîn çalakî û ev rêxirawe pê rabîne û xwe diyar kîne û seredan kirîne û gul hatine tewzî'kirin. Lê ser hindê jî ev e ne kîfayet e em hez kein pêtirîn jin vê rojê têbigehin ku ev e rojeka xebata jinê îne pêş çav. Jinê li vê rojê de daxwaza mafê xwe kiriye ku jin jineka bextewer bîtin, ku yeksan bîtin li gel zelam. Îslamî ku bigehîte civakekê medenîye demokratî ev ser vî demî mutetelebatê jiyanê gelek bûyne û jin rolê xwe dîtiye û tişêtin hemî mecala de kar biketin bil bi bilê zelamî her ji kevin de û heta nûke jî xebata jinê ya berdewam e û em çi cara xebata jinê dikevin jî ji bîr nakeynî jin serkirde bûye her di warê siyasî de saha siyasî jî de her di mala xwe jî de mil bi milê zelamê kar kiriye piştevan û pêşmergehî bûye di xebata xwe de û daxwaziya serkeftinê bo hemî jina dixwazim û cihê rêzê û teqdîrê ne ku mirov ser jina baxivîtin û xebata wan a. Belê. Heyfa xwe ji ber ku tu çalakvanekî li barî jinan de û hemîşe em berê xwe didinê ev bîrewere wekî bi salane her salê û her vê carê xirawek jî bi corekê bo xwe diketin. Her herekê bi çalakiyekê hey û her salê jî hindek wekî rotînek lê hate hemîşe wê çalakiyê encam didin. Û em ji bîr nekin jî ev hejmarsa çawa çêbûye ku şoreşeka şoreş bî, şoreşa jinan bî dest pê kirî dijî setemê û setemkarî û zilma beramberî wan hatî kirî li Amerîka berhindê ev şoreşa dest pê kir û bûye heştî Maris û heta niha em wê yadê dikin bi navê cejna jinan em bişên bêjin. Baş e baştirîn çalakî çi ye yan jî gelo em hemîşe hindek Çalakî dibînin ku salane her ew çalakî tête encamdan layê hindek rêxirawa ve û ez bêjim çalakî bêne guhorîn bo vî serdemî li serdemî birêve biçî tu ne li gel hindê ku çalakî bêne gotin yan baştirîn çalakî çi ye jin teştî marze dengê xwe bilind bikin vê rojê de. Belê. Sam xwan hindek cara mirov rojê tosa da hindek hizrêt nîbû mirovî çê dibin lê xwe berî rojên van helkefta ku heştî adarê heştî marse çê bibitin me ev programa dana baye berî ku em li vî bernameyê vê pirsê gengeşe bikin. Lê ev belavkirina gulan yan danana semînaran yan jî Ev çalakiyên ku em şên bêjîn hemî jinan vegirin, bi tenê dexekê vedigirin ev ê ku rojane em dibînîn. Ne ku jinê nîne ku têne beşdarî di nav van çalakiya bibin. Lê tiştê herekê herê baş ew e ez hez dikim torekê bide min ez îşaretê bide me hindê ew jinên di nav malan de kar dikin, ew jinên kevne ber tundûtîjiyê, ew jinên ev rûke di van sentera ve yê di vehewandinê bi hindê ku neşên derkeve ji ber wan akamên tundûtîjiyê. Ew jinê li van çaksaziyan ve aye ev heştî adariya ji van jina digirî cihê pisyarê ye. Çunkî eger jê bigirî jî em di wî çarçovê yê çaksaziyê de eger me hinde gul lê belav kîne aye ew gule dê bine eger hindê ku xweşiyekê bo wan peyda ket. Eger diyariyekê bideynê cil û bergê kurdî bideynê aye ew cil û bergê kurdî dê kene ber xwe derkevine seyranekê. Ehnê divê di wextê em çalakiyê bikin em em vegirîn hemî jina bigirin. Boçî nimûne ez ê behsê van her sê taxa kem, ew jinê di ber tundûtîjiyê em şiyayne jîngehekê bo çêkin bo hindê ji wê tundûtîjiyê derbikevin yan jî ew jinên nav senterê newa de yê bi hewandina afiretan dihokê yê hey em şiyayne van jina beyne geştekê bo hindê ku ji layê emnî ve em wê cihî biparêzîn û evan jina cewekî xweş bo çêkin yan jî ew jinên çaksaziyê ve em şiyayne li cihekê dî derbixîn bo hindê ku jîngeheka dî bibînin, bibînin ku azadiyeka hey, jiyaneka xweştir ya hey. Hêvî bihî yanî em çên bêjin hêviyekê bo çêketin bo jiyaneka baştir. Baş e heyf xwe pirsiyarek dî li vê dirist bitin. Te pêşkêşkirina diyariyek yan gulekê tu bidî van kesan jî ku tu behs kî şeret bikir ku hemîşe ew menî ji bîr kirî ne ne di nav yada heştî mars de ne. Ew wesa tê nakin ku tenê heştî mars ew e ku dê hindek diyarî bi ser wan de yêne dabeşkirin. Erê ew dem nehatiye ku îro em heştî Mars yanî wan kesên ku di nav malê de kar dikin an jî ew dayî şeret pê kirîn em kesên ku li cihê vehewandinê ve ne an her bijîn kêşa hemî jinan e em wan têbigihînin hişyar bikin ku heştî Mars bo çî dirist bûye çi heştî Mars çawa hatiye wicûdê an hema bes gulekî tu pêşkêş kî ew dê wesa tasawir kir ku heştî Mars roja pêşkêşkirina gula û diyariyan e. Yani tu hişyarkirinê nabînî girîngtir e ji pêşkêşkirina ku diyar e? Em dirist hizirê carê hêşta nagihînîn wek ku rexne bûme. Belavkirina van gula jî nabite kafî bi hindê ku em bêjîn me çalakiyeke geleka mezin a kirî. Her çende me bi xwe jî ya kirî. Gelek hevalên me jî guliyê belav kirîn li ser şofêran bi hindê ku evan gula bidene hevjînê dixwe aye ew gul wextê be şofêrî ew gul her camadiya tirimbêlê de havêtiye. Yan jî biriye mal pêşkêşî hevjîna xwe kiriye. Ev e jî cihê pisyarê ye. Aye em şiyayne wî zelamê evrûke yê di civakê me de tê bigehînîn bi hindê ku carê de em peyama xwe bigehînine zelaman. Eger me peyam gehande zelaman rê bo jina jî dê xweş bî. Bi hindê ku em xwe bikêşîne wana ewana jî li dorê xwe xir vekeyn. Ku ew tê bigehin ew gulekê bi gel xwe bin bine malê. Ew tê bigehin çunkî heştî adarê heştî mars ya hemî jina ye. Ne bi tenê ya wan jina ev ê li dewrûberê me. An em dergehê rêkxirawê xwe vekin bêne pîrozbahiya me. Carê ew zelamê li roja spêdê derdikevî tim zanîtin heştî mars e. Aya wî pîrozî li hevjîna xwe kiriye şimî derketiye. Ev e huşyarkirineke bo hemî civakî, ne bi tenê bo afiretê bi tenê. Bo heta ji zarokê divêt mirov dest pê biket ku heştî mars çi ye, roja cîhanî ya zarokek çi ye û heta du mahêkê mezin bibîtin û hindê hizrekê li dev peyda ket ku Ti vê rojê bi tenê jî de ne rêzgirtin tenê bo jinê hebî belku hemî roj rojê ti heştî mars in bo jinê. Belê. Dê nimûnek biçîk bêjin paşê dê çima def Îman Xanê ku ev roke wekî bijin xwendkareka peymangehê li def me kar dike behsa handê kir gotî heştî mars bî mamosteyê me hatin û çûn her çavê me li hindê bî ku mamostekî me di pîrozbahiyê li me kitin lê got her mamostayê me çûn û hatin û kesê behs nekir ev ro ez naçar bîm behs kim gote mamosta mamosta boçî kesekî ji we Heştî mars li me pîroz nekir we behs jî nekir bo me ke çend fer bî ev li peymangehekî bin belkî wan jî yanî heste bi xweşiyekî kiribe yan jî heta behsa vê heştê mars bo wan hat bakirinê keyfa wan dat wekî kiç wekî jinekî li wêrê ku tu yê peymangehê de ne ev jî wekî bêjim berê xwe bide li peymangehekê ew hesaba nekirine Ku keçekê li wêrê daxwaz ji mamostayê xwe kiribûn bo çi we pîrozbahî meke bo çi behs nekire. Diyar e te îzafeyek heye. Bele. Van peymangehan û li zankoyê û li gelek cihên dîtir cihê daxê ye. Weko psiyareke jî arasteyê wan jina ke. Ewa nav xwe hêşta carê nav wan zanko peymangeha û ew cihê ku ew lê kar dikin aya gotiye me rojeka heyî roja heştî mars e. Tiviya wekû alayekî fi mirovî hebîtin ku min jî rojeka heyî wekî hemî endamên diyê civakî. Hinde ca em Divêt ew xwe rabin bi çalakiya xwe. Divêt ew xwe rabin. Ew xwe hişyarkirinê bikin. Ew xwe peyamekê bigehînine regezê beramber. Bes cihê daxê ye jî rastî em em neşiyayîne xwe li cihê vê berpirsatiyê bidayîn. Ta radeyekî em ê pêngava ta bêjîn bes Destekî bi tenê deng jê nahêtin. Ciwan e. Em biçin def Îmanxanê wekî parêzerek, wekî evroka me me nehe behsa wan çalakiyat kir Îmanxan wekî parêzerek tu çawa dibînî yanî mesela evroka me hemiya tu yê rojî de wek rêxrawên jinan çi afiretan çi xwişkan hemî erê bê nav li xwe kirîn belê her armanca hineka tu basyar çi bikî dibêje armanca me êke hemî bo parastina mafê jinan e bi dest veîna ne mafê jinan e yan jî komalek armancê te heyîn wan yekî digirin lê Di roja heştî marza rojeka pîroz e yan her rojekî dî bo nega diya jinan de ê ku do nagirin ku dengê xwe bilind kin bo hemarkirina yasayekê yan jî bo derkirina yasayekê ku parastina mafê jinê tê de bidin. Tu çawa dibînî yanî wekî parêzereke wê rojê? Çend girîng e ku yek bin. Belê Siwan Xan, wek di ewlika piştî di cewab pisyara te de em dibizivîne ser pisyara te bû xanimê. Te got çalakiyê we rêxrawê jinan yan yê afretan her gul tewzî kirine. Bilekis gul gul ciwantirîn raman digehînitin. Wek tiştekê menewî ye. Wekî mirov dibete çi jinek bi çi zelamek bi hest mirov bi xweşiyê diketin. Heke xwe roja ne roja Cejna jinan bîtin yanî heko rojet adî jî êk têt gulekê bû te înî dilxweşek bû te peyda dîtin. Roja evîniyê xweş e her roj. Axir her rojek bîtin çimkî gul bi xwe romaneka can e romana aştiyê ye ya xweşiyê ye ya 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 xweşewîstiyê ye yanî axir ev diye. Wekî dî jî ku heq e yanî Felen jî ew qutabiyet ê dibêjin ku mamosteyê me pîrozbahî li me nekir, mefûda wan beyîngî wan tiştek kiriba di ewan piçeke ku dibêjin şermek defan peyda biba di ew bica jî wacibê xwe re bana wan cejna wan pîroz kiribaya. Dê zivîne ku ev piçekî em ji bêjin destxweşiyê li wan kem tiştekê can e ku evan çalakiya dikin bes ev ne kîfayet e axir. Yani nûke ev rûke em dinyayeke em ê pêş ve çîn û ev teknolojiya ser me de dihêtin û em ê behsê yeksaniyê dikeyn û behsê mafî dikeyn û Wa îla axirî ev rûke ker we çimkî destpêka hema vê rojê ya pindê dest pê kirî wekî pisadana du sala 1980 û 1909 yanî bi hezaran jinik çûne ser şareî li bajarê New York Çunku do daxwaza mavê xwe bikin û çendîn jî tund û tîjî ber şerta li gel wan de kir û zehayê wan gelek çûn ku do ku do mavê xwe bi dest xwe ve bînin. Ev rûke ne kîfayet e ez rabim bes gulekê tewzî bikim her çend dest destxweşiyê li wan dikin. Ev rûke bila me jî dihî heştê marsê bila me şareekê jinê dihû ke hemî me ji mal derê meydana bane ser şare û daxwaza hindek mafê yasayî kiribûna ku şiya ban hindek Hindek tişta bi dest xwe ve bîn. Mesela ev tund û tîja tête kar. bikaranînan dijî jinê meselen ev xesl el ara ev boçî ev arîşê rojane em hindek tiştê diltezîn bû me gulê dibîn ku ev ê kiçê ya xwe sotî ev ê jinê ya xwe sotî. Bila ev kema mesîre kirbo ya dirêj me îtîsame kirbo. Îtîsame ke li wî wextî de hate kirin 13 izbûa jina tehemil kir îtîsamê bikin ku fî sebîl mafê wan jî ew bûn di wî wextî de mafê wan ew bû bes ku bişên heqê heqê dengdanê hebîtin an heqê meîşetê wan xweş bit an ucûrê wan ê dikarî zêde bibin. Ev rûke bi zor mutetelebatê jiyanê peyda bîn me divêtin ku em gehîne van armanca û van heqa bi dest xwe ve bînîn. Yanî eger me mesîre kirbo me îtîsame kirbo Pişt ve de gelek tiştekê can dîtin wek xwepîşandana ev rûke û destxweşiya wê ev rûke pêşandana me jî wek jin jî heştê marsê de me pêşandaneke wisa kirbo me daxwaza hindek mafa kirbo. Zor cana bes derfetê dine min me peywendî kî hey ez bo dem heyfa xwan her divêtin îzafekê bikit bes dê kak Cemalî wergerim kak Cemal kerem ke. Êvarî baş Sam xan. Êvarî baş ser çava. Zesta cantirîn, nazîktirîn silav û rêzên Cemal Hêlî ji bo tevayê kadir û karmendên Badînan Sat taybet taybet bernamê Êvara Badînan. Gelek gelek spas. Dîsa memnûn ez roja heştê Maris li çend xwîşkên Herêma Kurdistanê we dîsan li cîhanê jî lê tenê em wekû Kurdistanê dê behsê xwe kin ez ji yekî ji wan xwîşka ewilê ji te pîroz dikim. We dîsa mêvanên te. Gelek spas berêzî zor spas. Saxbî her çaw bîtin ku em hemî şeva û êvariyan em çaverê bernamê êvara Badînanê. Ev rûke te xwe li afretê kire xudan. Lê ya şemiya seyr guman tê pirsyara min bo parêzer Îmanê. Karkirina hewe yanî weko tu parêzerek aye qanûna hewe da hewe afret dîsa hişyarkirina afretê hişta ya may. Bes dihîn heştê maris hewe hîn weko cimûcûlên hewe hîn weko parêzer hewe çi tiştek daye parlemanê Kurdistanê hewe karkirina kiriye hemî da madên qanûnî yên bikujên jinan seza biden. Û bi henasa ya ku jê ji sponser xwe hewe çi kiriye? Hewe tiştek kiriye bo dayikên dabîn ew nike ku êşên giran heye wekû dabînkirina bîmeyeke saxlemî xwe çê kiriye bo we rewane kiriye bo perlemanê 2014 hêşta ku em hemî çaverê vî perlemanî ne. Em hez dikin dabînkirina bîma saxlemî bo wan dayikên tûşî nexweşiyên penceşirên yan ku nexweşiyên domdirêj. Hewe tiştek dê hebî we pisyar eve ye. Pisyara divê bo mêvana te. Şîna gula hîn rast e, tiştekî can e û gul yekî bijim eger bihên ke ye gulê bo bibînî gul heke xwe biçirmisî bihina gulê hera heye. Hêvî dikem ew gula gihiştiye destê her kesekê çi xêzandar bî yanî hevjîn hebî yan jî xweşewîstî an jî eşqek hebî. Çimkî bizanin rêzgirtin bo afretê zor e û çimkî eşq agir e. Eger tu pisyarê eşqê bikey agir bêjî bi eşq zor min germtir e. Lê heman tiştekî lî bipirse ji gulê jî ciwantir e. Ji ber hindê aye hewe bo vî perlemanî de hewe çi kiriye? Hewe daxwaz hewe perlemanî kursirin. Hêviya min ev e wekû bo afretê hewe pesendkirina hemî projeyên qanûnê di vî biyavî de Xwendina êkê bi hatiye kirin ya hatine an hatiye amadekirin an jî nexistine di nav bernameyê karî yê perlemanî de. Belê. Baş e kak Cemal. Kak Cemal zor spas bo peywendiyê te dest xweş demê demekî zêde min daye te peywendiyê dî me hebîn peywendî dî em ê wergirin ji ber hindê jî kak Cemal heta vêrê peyama te gehişte me û mebesta te jî gehişte me zor spas bo te. Îman Xan heke tu bersiva kak Cemalî bidî pirsyarek ya ewilî pirsyara êkê bo te bî û pirsyara du jî bo Heyfa Xanê ye. Belê spas bo pirsyara wî dengê xwe ji deme gel dengê wî mefrûz e min berî îşaret pê da mefrûz e gul gul tewzî kirin ne kifayet e me ev rûke me xwepêşandanek daba me çend yasayek monê bereman pê eve bû yanî Ku em pîşandanê bikin ku em dengê xwe bigehîne cihatê bilind, perlemanê, hikmeta me, ku em hindek yasa bigehîne ber destê wan a ku di berjewendiya jinê de bîtin. Ya duwê jî ku tu bêjî perlemanê me çi qanûn e derêxistine di berjewendiya jinê de ne ez digel te nînim bes vê xalê de. Bo nimûne dê bi te bêjim qanûna ehwal şexsî ye ya Iraqê ya jimara 188 ya sala 1959 Herêma Kurdistanê Qanûna Ehwal Şexsiye ya tedîl kirî bi jimara 15 2008. Zorbey wan qanûna di berjewendiyê jinê de ye. Bes me'el esef cihê daxê ye ku me hin seqafeteke qanûnî me peyda nekiriye û eve jî dikevîte di zivrîn piçekê dikevîte ser rêxirawê jina û afretan û xwişkan û wesailê î'lamê ku îhtîmamê bidene van babeta ku hinde qanûnê hatîn bawer ket berjewendiya jinê de ne û heta nû ke jin hindekê li mal hey her nizan ev qanûne yanî berjewendiya wan de bin. Lê bi xwe her dîsa dibêjim em dengê xwe deyne gel dengê te û em jî berdewam bîn înşeallah ku em qanûna bigehîne ber destê perlemanî û em hez keyn çi tiştê di berjewendiya jinê de ye çimkî jin ev rûke bawer bike ya bûye mudahî û ya mistahil e. Belê. Peywendî dî me hê poşê zî me defte heyfa xwan bibûre. Heyfa gel me hêvî? Hêvî xan? Dem baş xan xan çawanî başî? Ser çavêt min zor spas. Tu çawanî? Gelek spas tu her sax bî çavê te sax bin belê hêvî gel te ji mangêşkê bicantirîn silava be. Xoşhal im kerem ke. Gelek spas ser sax bî destxweşî bo te û xêra min her du berêzan dikem. Gelek spas berêzî. Lê Roja Cîhanî ya Afretan li teva afretên Kurdistanê û yên cîhanê pê dikem. Min ji xwe dixwazim ku hemî rojên afretê xêr û xweşî û cejn bin û afret xwedan mafekê berdewam bikin li Sinan Xan. Ji vêrê ku me gelek afret hene, xizmeteka geleka mezin kiriye û geleka berfireh kiriye ji bo çendî ku mil bi milê pêşmerge bûne di bêjim çi nan bo pêşmerge sehet bikin yan jî bêjim harîkarî kir bit sîleh bo derbas kir bit yan jî bêjim gelek harîkar û çalakî ji bo hevene yanî kirîne lê ev rûke mafê wê xwarî ye ku hîç rengekî maf nîne asê asê. Belê. Li vêrê pisyara me ew e ku çendî ku bêjim ku di vê rojê de hindek afret têne xelatkirin yanî ku ew afretên xwedan xebateka berdewam yanî an tenê gul têne pêşkêşkirin çunkî Gel afret hene wekî we amaje pê çendî kirî ku her nizan ka proje çi ye jî lê ez dijim eger van afreta xelas bikin yan bê wan vê rojê jî nebe bît ku dê her sal yanî bê wan vê rojê teve. Li virê tenê gul pêşkêşkirine yan jî hindek afretên xwedan xebat dijim têne xelatkirin yan ne bi bo xwişka heyfa bî dest xweşî bi we û dibêjim Zor spas bo te jî dest xweş Hêvî xan dest xweş bo te. Kak Kawe li gel me fermo. Kawa? Kawar. Belê kak Kawar ji Dihukî gel me fermo. Elo merheba. Merheba serçava. Tamam baş im. Sax bî spas. Xêr me mêvanê te ji kem. Her sax bî. Kak Kawar? Kak Kawar heke te tişek heye bi kurtî heke tu pisyara xwe ariste bikî. Elo Dersanet. Kak Kawar dengê te tê te me. Belê wesa diyar e dengê me naşte kak Kawarî zor spas bûyî. Pisyara her du pisyaret mayîn ku bersiva kak Elî jî bidî bersiva hêvî jî ez bijim ew jî bû tebî gotî bû heyfa ye. Ya kak Elî behsa şîna gula ku we daxwaz daxwazeke ji perlemanê Kurdistanê kiriye şîna gula ku hîn pêşkêş kin. Heyfa jî behsa han dikir ku aya hindek jin têne xelat kirin di rojê de yan hêvî efû. Belê. Belê Sam xan em pitir hevrûkê li ser gulê rastîn rastî babetê mezintir yê Ji gulê master e. Ji gulê gelek master in. Ji hindê mirov şê dibêjtin hecmekê mezintir yê hey ku em li ser birawestîn. Ew jina bête qutant nav malê de, ewa bête kuştin, ew jina berî çend rojan xwe bi zaroyê xwe ve sotî, bi hindek ku zarê wê nekevîte destên kesê dîtir, ew jina neşê derkevîtin û heta dûmahîkê ew jinên li Evrûke dikevin ber akamên tund û tîjiyê. Carê em ji xwe vê hel neên em yê li Evrûke ser dezgahekê ragihandinê û em ê azad diaxivîn jin hene Evrûke neşê bi derkevin. Jin hene Evrûke hêjta yê têne qutanê, hêjta yê têne paşvebirin. Hindek nimûneyê tên Evrûke li Duhokê. Min ji ber hindê jî bêtin ez hind li ser gulê nerastim. Çimkî babetên hestiyartir yê tên Evrûke. Jin ya dibîte eger hindê ku jin dijî jinê ya re dibîtin. Jin ya jinê ji dikênîtin, jin ya jinê têxte ber kuştinê. Wekî wan her du kiçin Evrûke berî biborin berî çend roja li seyê Sadiq hatîne kuştin. Aye em wekû rêkxirawên jinan şiyayîne xwe pîşandanekê bikeyn wekû cihên dîtir şiyayîne. Dengê xwe bigehîne parlemanî, bigehîne cihên peywendîdar bo hindê ku em eger çi nebîtin wek wefadariyek bo rihê di van her du kiçan û gelek kiçên dîtir yê bi navê vana yê çûyn her em hizir lê nakeyn, her em xwe lê nakeyne xudan wekû meydanî em bo kar nakeyn. Bîtin em herêk ji me gotarekê ser binivîsît rojnamekê bo hindê ku em zamîrê xwe mirtah bikeyn yan em ê şiyayn tiştekî bo vê kiçê bikeyn. Lê ez hez dikim em ji gulê pitir dîr kevîn. Ew gula yanî ew jina dihête qutan di nav malê de bête êşandin û her roj aya tu biçî gulekê bideya wê jinê dê şê çi gehîniyê. Ew jina dê çi wî wî demî de çi mifayî ji wê gulê bibînît. Here du axivînê dixweş bibêje here bigehîne rêkxiraweka jinanî afiretan. Yanî hindek rêkê diheyn carê mezintir in ji vê gulê. Bo kak Cemalî jî kak Cemal ez li ketiya afireta kar dikem. Em yên şiyayn dengê wan wan jinên evrûke hêşta nehatîne marekirin. Ew bizanim îma xanê nizanim pê zanî ser hene yan ne. Ku ew keçên nîşî dikin û hêşta nehatîne veguhastin. Bo hindê ku hêşta neşî kirî bêne berdan ew navê berdanê li ser nasnama wan nehête nivîsîn. Ev e dîtina min dê kevî te karî Îman Xan eger rûnkirinekê bidete ser vê. Pêngavên dîtir yê anehiya Xwedê bernameyê dane dê pitir havêjîn. Bes mercekî eger rêkxirawên jinan û yên xwîşkan û yên afiretan pêk ve me hemhangiyek pêk ve hebîtin em ji bilî meselên siyasî û wan layenên siyasî divêt me êkgirtinek hebîtin carê em wan haletên xwekuştinê û ew jinên têne sotin Me beyanname hebin pêk ve ne bi tenê herî ji meşleyê xwe ve beyannamekê derbixin tu haletî de ne parleman û ne cihê peywendîdar eger hezar boçûn çûne ser mêzeyekê dîtina min dê hemî ne ladan. Bes eger hemî rêkxirawên jinan xwe bikene ê ku pêk ve beyannamekê derbixin dê pitir berjewenda hemî jina de bin taybet ew jinê dikevine ber akamên tundûtîjî. Ciwaneke destxweş. Peywendî me yê teyîn Nûjîn gel me ye ez bawer im. Nêjîn. Belê, kerem ke Nêjîn xan, eger bi kurtî pirsyara xwe arasteyî me bikîn, de dê memnûn bim. Demê te baş û mêvanê te. Gelek spas berêzî. Spas bo te bes tiştekî min pirsyara min her eve ye ma eger em bi xwe jin jin bi xwe em bi xwe çi nekein ma di parlemanê Kurdistanê ça mişkîla me bizanîtin bes pirsyara min li vêrê bo Heyfa Xanê ye. Min dibêjimê ma eger rêkxirawêt me yê jinan û afiretan û û êketiya afiretan nere bin qanûnekê bo me derêxin ev jinê di malê xwe ve xwe sojin çi dumahî gûne bi malê wan neêne hiqûbekirin ma dê çawa ev diyarda kirê ji nav me radîtin ma erê rojekê we hizir kiriye ev afireta xwe kujîtin hîn çûyne mala we we qanûnek derixiste mala we berpirs Vê rîdanê û êçwana biriye çaksaziyekê ku sebebê vê kuştina vê keçê ne wisa sanahî xwe kuştiye haletê wê welê hatiye heta xwe kuştî kesê xwe lê nekiriye xudan erê we qanûnek we wek rêkxirawê jinan ma nebitîn hemî xwe bikene yek heta ev rike perlemanê Kurdistanê îxtîrafê reya me ket ew mala keçayê xwe sojî bîkayê xwe sojî berpirs bir dadgehê. Belê. Zor spas Nêjîn xan dest xweş bo te. Kak Ehmed li gel me fermo kak Ehmed. Gel me nemaye baş e zor spas bo hewe. Îman xan dê bers derfetê di me te tu bersiva hindek van babetan bidî bi rastî û em bêne ser rêxrawêt me Yanî pitirîya rêxrawa her rêxraweke dikevte laynekî ser bi laynekî siyasî yan dibêjin ser partekê ve ye. Me me yekgirtinekê divête çend pêwîst e di vî demî de em vê wekî dibêjin xweş rojên hûn de bi taybetî wekî Heyfexanê îşaret pê kirî ku em yekgirtî bi dengê me yek bi beyannameka yekgirtî em derbêxin û çend partên siyasî yanî destwerdanê di karên jinan de dikirin yanî rêxrawan de. Û tu çend bînî ku em ev rêxrawên jinan yanî afretan di warê karê xwe de serbixwe bîn. Ya pê tiviya yanî rêxra wekî xas rêxrawên jina tiviya serbe di ew hest yanî derbirînê êş û azarê jinê biketin. Heke her rêxraweka li bin perda sîbera hizbekê de bi kar biket berjewendiya hizbekê de biketin Bi war ke eve ne eku dibêjin berjewendiya jinê de bîtin. Ez hez dikim di rojê di wisa de em eku dibêjin heke wek rojê di wekî dî jî nebe çimkî em ê di waqeekê de em zanîn waqeê me yê çawa ye. Rêxira wê jinan anî di avê aliyê jinan herê kê pişt perda hizba xwe ye bo berjewendiya hizba xwe kar diketin ku di çend rêxistinê û çend aydî ketin û berra berra yê şûlê jina jî diketin bes li pişt perda hizbî ve heku dibêjin. Bes em ê hez kein taybetî di wan roja de ev ê bi jina ve girêdayî. Bila û rojek bîtin bibine êk dengê xwe bigehinne parlemanî, hindek hindek qewanîn aîdî bikin ku eva nûka xişka me behs kirî fi'len ev haletê mişebîn, ev ê sotinê, xwekuştinê, dîvçûn pê hebîtin. Baş e aya bo çî melefê van tête girtin? Dibêjin hema haleteka nefsî dev peyda bû û xilas dê melefê wê hête girtin. Baş e ma haletê nefsî peyda bû, ma lê bi xwe însanê tebîî bitinê ser xwe bîtin kes xwe bi xwe sanehî nakujîtin. Ma însanê tebîî meqûl nîne, rih geleka ezîz e. Heko dibêjin derzîkek kan dî serê derzikê destê mirovê mirov berna hewiyê tin. Meqûl e însanê. Ser xwe bîtî hişyar bîtin, xwe ra bît xwe bisojîtin. Lê ekîd sebebê her întiharekê ya xwe sotinekê ya neydekê halet haletekê nefsiyê ne tebîî li def min bes aye esbabê tu wê çi ne? Manê ew terakum e ku esbaba ye yê dikum bîn kum heta yê geştiya wê merhelê haleteka ne nefsî ya tebîî ya bû peyda bû heta yê geştî ev ku seytara ji xwe ya ji dest da ya ya dil da xwe bisojîtin. Bes eve dîv çûn tiviya pê hebîtin. Fi'len ev melefe zî bi ziyatî nehêne girtin. Yanî ev evê fetrê xas ema dibêjin ji 2004 serê 2004 heta nûke eve çend haletê sotinê me dihûkê de eva meselen ew xusûtî biçîkê xwe ve însaneka miteellim bû xwedan şehade bû ne însaneka ku ya ummî bû li ber malê bû evan esbabê teng em bila ku em em şehadê negirêdayîn ku însan em bêjin afret a an jina rewşenbîr bîtin. Ne ne şehade ne Baş e Îman xan ez ez ser dîvêrê Tu nabînî ev jine me got komelek esbab û egerayê tên heta ev jine naçar kiriye ku tûşî nexweşî derûnî be. Eger tûş jî bit belkî tûş jî nebit belkî belê ya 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 tengave tu ku xwe bisojit yan xwe bikujtin ew e ku çi derfet û çi rêkê dî nabînî tu li pêş çavê xwe heta dihete wê qenaetê ku xwe kuştin baştirîn rêke bû min îdir ez dê azad bim ji vê nexweşî ka çi nexweşî ka tê de ye. Belê eger tu nabînî eger vî demî de nûke nihe Me yasa hebin ku berevanî ji me bikitin, me yasa hebit ku em me rizgar kitin ji wê nexweşiyê. Tu bêjî dîsa xwe yanî gehîn te wê radayê dîsa xwe bikujitin ew jina yan xwe bişewitînitin. Yanî her vêrê ne yasa berevanî ji wê dikitin eger çi yasa nebitin ku wê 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 parêzitin kewate ev dê her dîsa xwe şewitînin. Tu li vêrê pêwîst nabînî ku em pêdagîrî ser hindê bikin ku me yasa hebin û ew yasa jî bêne cêbecîkirin. Bi tekîd me yasa hebin û yasa ne bes yasa me hebîtin. Çikî gelek tişt me yasayê pê heyn. Bes cêbecêkirina wê em kar pê nakeyn axir. Lê ev e elet ya di vê rê de. Heker zorbe yasa me yê heyn. Bes ku em şûl pê nekeyn, em tetbîq nekeyn, elet ya di vê rê de. Lewma alem ya bê umêdî dibêjin yasayn ev xwe yasa me ya hey. Bes cêbece nakin dirist. Ya di wê jî ku ku mirov gehîte wî hedî, ez hez dikim yanî ti rêxirawa da û ti nedewata da û şûlêyan berdewam bit bû tewîya jînkirinê ser Yanî ça teqebula êk dû kirinê bitin û ya hîwarê û ya nîqaşê hebîtin û tefehuma êk û dû hebîtin jin ya sebûr bit ya bi tehemul çimkî jin esasê wê yanî ya ya berniyas e ku tehemula wê pêtreş tehemula zelamî. Baş e. Baş e. Heyfa xwe Elefû yanî ça ça digehîte wî asî ku dil det xwe bi sûjîtin an tehemula mişkîleka malê em zanîn vextek îhtîmala bin vexteka mezin de ya xwe welê kirî bes pa hem dîsa pê tiviye yanî mirov bi şîret torê biket ku tehemula jinê pêtir lê bêtin. Arîşeyê tayên xwe ber helkirin bon arîşeyê tayên ne xusûtên a xwe kuştin ew ne arîşeya xwe jê xilas biketin. Helkirin çi ye yanî helkirin dîtina te? Axir helkirin me got yasa hebin piştevan bin û hişyarkirin min got te tewîye û hişyarkirin dewratê te mistenbo hebe û û îlamê dewrê taybet tê de hebîtin. Yanî bo çi heta nû ke em nabînin manşetek carekê bête xwe Bijlî roja heştê marsê em dibêjîn bes dibêjin jina ev ke cejna wan e û ya cîhanê ew niza çi ew di hindek şiar teyne xwe boşa boçî rojê te adî Bi wî jî bêjin ev çalakiye encam dan û temam. Û temam xilas. Bes çalakî. Boçî hinde qanûna. Suhan xwan boçî bibûre îman xwan. Boçî zelamek bihêtin ser heştê mar binivêsît. Baş e me nînin qelem ev rûke ser heştê mar binivîsin. Ka tu bersiva van ev diyo bide baş. Gelek tiştê ez hez kem tu rê bide min ez bêjim. Belê. Em wekû rêkxirawên jinan û afretan û xwişkan û ka em çi navê li xwe tînîn ev rûke em ê gazinda bi xwe xwe dikeyn vê rê carê. Belê. Mêzger deket nav bera me de wekû em ser bobeta diaxivîn. Aye gelek hevala jî telefon ser vê kirin. Em dişên fişarê bixîne ser hiz ser partê dixwe siyasî. Em dişên fişarê bixîne ser parlemanî, ser hikûmetê, ser her cihekî. Mercekî eger me wek hevî hebît, eger em hemî êk dest bîn, eger me êk hizir hebît. Ne li pişt perda partê em dibîtin wek ku Îman Xanî gotiye em hindek kara dikeyn. Bes ev ev tenê bes nîne. Yani Ciwan e. Hindek Derfetê bide min du peywendî me tên gelek demeke ser hêla telefon heta Îman Xanî jî diaxivt her ew ser hêla telefonê min vite sonar girim eger ma bine ser hêla telefonê daxwaza lêborînê ji wan jî dikem. Peywendiyekî kî li gel me kak Neşwan kî li gel me? Men Mandû. Mandû ji Dihokê fer bû. Alo demengo baş. Dem baş ser çava. Xêrat me du mêvanan jî dikeyn. Gelek spas. Dest xweş bo te jî û bernameyê te jî kekin. Her sax bî. Belê bi rastî yanî heke pîrî mirov çi nav civakî de û civak jî yanî texeka giring ê afret xwe vedgirîtin. Belê. Vêrê çend arîşek dê hebin çêbîr mirov bikeve şaşiya li gel vê afretê. Ez dibêjim ne ne li wî cihî de ye ku mirov çalakiyek afret encam bidetin, ew çalakî yanî kêmasî bo civakî bizivirîtin yan kêmasî bo bizivirîtin. Ez dibêjim xwe kuştin yan xwe sotin yan her arîşeka dî li ser dest bête encamdan ev e ne ji wî karî ye karên ku mirov encam bidetin ku ev e Kêyeke yan mirov dê xwe ji arîşekê xilas ket a di giriftariyekê dê ji xwe ji hemî lawanan ve dê xwe jî xilas ketin. Min çend pisyarek ji mamosta hene. Divêtin mirov gelek afret hene nihe çi dibîtin civakî de yanî ageş van nuqsanan van arîşan nebîtin. Yanî bîr gazin da xwe negihîn te çi layenên te hikumî yan neve rêkxirawê tafetane yan neve dezgehekê emnî ye. Bîtin evan arîşan xereka bi wan berçav neketin dê nîşkekê ve yanî çi bît tiştekê mezin rîz detin ji aliyê vê afretê ve. Pisyara min a duwê aya yanî afretan yanî heger xiraw bin heger cemawerê afretan bîtin yan her karekê hebîtin yanî erkê afreta rave rabîtin li vê delîve bo heye yanî afretan xwe lê dikete xwedan yan ne yanî dê arîşit wê serketin heta çi rade dê betin heta bîte meselê dadgehê ev arîşe biçîne dadgehê afretan heta çi rade dê li vê afretê veçîtin. Pisyara min a sî û du mayê min babet jî gelin ku dirêj kir bîtin. Pisyara sî eger mirov yanî gelek caran dîbînî afretek ya çalak e. Aya evê çalakiyê yanî afretan dê berçav wergirin yanî dê bûn dem bûn bo yanî afretên evro civakî de yê şiyar nebîtin an a geş civakî nebîtin ev çalakiyê afreta çalak yanî rolê wê tê de berçav kirin. Belê. Kak kak me ev pisyar te bo kê bîn bo kî ji berêzî bîn? Ez bijim her du xanim çalakiyên. Dirist e. Baş. Baş e geş zor spas zor spas dest xweş bû te gelek spas. Xedîce li gel me ji ber ku demeke li ser hêla telefonê fermo Xedîce xan. Belê êvarê we baş bîtin. Êvarê baş ser çava. Xêret neka germ li mêhvanê te yê ezîz keyn. Gelek spas. Cejna we ya hestî adarê jî pîroz dikem. Li te jî pîroz bit xanima hêja zor spas. Çavê her du xanima maçî dikem. Yek xaleta min e, yek hevala min e. Spas. Çavê te maçî dikem. Ezîzim. Sebaret bernameyê te destxweşiyê li te dikim. Bi rastî ez berdewam her bernameyê te beşdariyê tê de bikim. Gelek spas. Xweşhal im. Sebaret wî babetî hevala gelek pirsyar kirin. Belê. Bes cihê daxê ye evro ke em wekî afretan wekî rêxira jinan em gelek gelek xemsar în ku civake xwe pêş bêxîn. Gelek cara tê bêjin wela di gelek cara wextî her du xanima her du xanima be pirsyar kirin got bersiv dan gotî wela haletê kuştinê û sotinê afret xwe disozim haletê evê ye meselen wela wez'ê wê baş nîne an haleteke nefsî hey wela ev hemî hîcet in heyfa xwe ez bêjim mefrûz e hikmet an em hemî civak pêk ve çavê xwe li vî tiştî bikeyn ev halete gelekî berfireh bû li komelgehê me taybet yê rexê me rastî sotin gelek ku heye hîcete dê pêş ve girin Ez ez bêjim cihê de ev afreta xwe sozî dê bîte jin dê dê binyatekî ava ketin ew dê bîte dê xêzanekî pêkînîtin. Nabîtin her tiştê her hebîtin wala em xwe mut keyn wala Xwedê jê razî bit wala sor. Belê. Baş e zor spas Xedîce xan dest xweş bo te bo çona te cihê xwe de ye. Çêdibitin rêxrawên jinan ku ev rexne li min û heyfa gele tête girtin û îmanê ji ber ku em di vî warî de kar dikin. Bi rastî ez digel vê rexnê me yanî cihê xwe de ye çêdibitin em em bizavê dikin wekî ez wekî tu wekî îman belê vêtin hindek dî jî li gel me hebin ku vê bizavê bikin yan jî bizava belê yan jî ew hevalên dî bawerî Bûçûna me hebin ku em hemî pêk ve rabîn bizavê bikîn û vê diyardê nehêlin bi taybetî jî ev her du diyardeyên kirênên xwe kuştin û xwe şewitandin û. Baş e gelekê berfireh bûyî xelk yê zêde bûyî ekîd dê xwe kuştin nav de hebin dê xwe sotin hebin yanî em hind xwe sotina jinekê bû me geleka nexweş e her wek ku duhuk hemî lê bûye tazî lê eger jinekê xwe sot Dê bêjin dihokê hemiyê ji nav xwe sotî. Carê hind mezin nekin civakî de. Ew me ku rêkxirawên jinan û afretan û ev rêkxirawên mafê jinê em taxivîn. Divêtin wekû carê me bê em bêne agehdarkirin. Em pitir biçine nav kêşa wê de. Ne li ser dezgehê ragihandinê em keyne amar û pitir belav bikeyn bo hindê ku bibite çavlêkirin. Çimkî diyarkirina gelek gelek amara jî îhtîmale bite egerê hindê ku jin bêjin wila hemî xwe jin di haletên yên nexweş de ev jî dê penayê bete ber xwe kuştinê. Delî vê bide min ez ber van ev xwe li def min. Ev melefê van jinên kuştî ev ê têne girtin dîtina min wek ku ez pitir meselên civakî jî de kar dikim. Pitir meselên eşaîrî ne. Jinek xwedkujî tin her ber çi egerê bîtî yan bihte kuştin jî çikî du babetê gelekê ji yek cida ne. Ewa xwe bikujî tin ekîd bêhna wê geleka teng bûn yanê xwe bisojî tin. Çi nesaxiyên derûjîn derûnî jî nînin milyon sedê ne nesaxiyên derûnî ne. Bawername û dîsan dahat û ew parê tête destî jî nabite egerê hindê ku jin xwe nesojîtin. Bi tenê huşyarkirine yan jî rewşenbîrkirina jinê ye. Lê girtina melefê jina xwe kuj yan jina tête kuştin yan xwe sotin yan ew xwe dikujîtin. Bi tenê meselet eşaîrî ne em civakekî em civakekî mitir mirovayî niya di nav me hemiya de hey. Êk eger bîtin di nav vê xêzê ne dibîtin êk bi êkî ve yê girêda ye. Dê bêjtê na nabîtin tu ev babete bigihte dadgehê, eger bigihte dadgehê jî per rêka hebî tu bi rêka kesanên ber niyas û kesanên tu eşîretê de dê xwe kene êk bi hûn dê ew melefe li wê dadgehê bête girtin lê mixabin jî ve îman xwe bibore tu parêzerê jî ez bi axivînê bêjim bes ev halete gelek cameyê dîtî. Dîsan pisyareka dîtir hat aye ew jinên çalak Dihokê de têne berçavkirin yan zehmeta wan berçav tête wergirtin mendû bû ev pisyare kirî. Zehmeta wan berçav tête wergirtin nimûne Siham Xan ev rûkiya li ser vî dezgehê ragihandinê ya şimbêjîn wekû nînera ji hemî jinên Dihokê ye. Her jineka li cihekî kar diketin û dûmayekê li dezgehê ragihandinê ew nînera hemî jina ye. Em jî xwe bi xwedanê hemî jinan zanîn Siham Xan. Lê xaleka dîtir jî Bi wek û rêkxirawên jinan û afretan, her rêkxiraweka jinan û afretan parêzera xwe ya taybet a hey. Me wek û rêkxirawa afretan jî parêzereka hey. Buhayekî gelekî erzan ev sikalet hêne bi rêve birin jî. Dîsan Xedîca Xanê jî got hêcet in. Ev ê ku em digirîn derheqê jinê de yan derheqê ew jina xwe kuştî xwe sotî. Xedîca Xan, tu di waqi'ê jinê de nînî, tu nizanî ew jin e. Heta ku em çîn xwe li wê jinê bikeyne xwe dan. Ew tu dibêjin nexweşiya derûnî hêcet e yanî bo digire. Ne hêcet in. Bes ew peywendiyê di hemiyê dihatîn guneh kete stoyê me de Siham Xan. Wekû rêkxirawên jinan û afretan bû hindê ku em neşîn xwe li wan jina bikeyne xwe dan. Ew jina dihête kuştin. Em çîn dergehê wê malê biqutîn em jî her keçê tinde xêzanayî ne em jî Nabêjîn em ji xwe tirsîn yan em ji jiyana xwe tirsîn nexêr bes hemî pîla rêk pê divên. Hemî plan plan pêngav pêngav in heta ku em bişên xwe li vê jinê bikeyne xwedan yan jî ew egerê ku hatiye kuştin. An ku bi giştî ez ê bêjim şarezayiyeka baş bê divêtin lê çi pêngava em nahavêjîn eger em pêk ve nerîn nexarê bo her kêşeka jin e. Belê em ji bîr jî nekin ku çêdibitin ew gazindaşme dikin ku em xwe li wan nakine xwedan. Belê gelek cara jî me li xwe hindek kêşe kirî xwedan ku kêşe Rastî bû me dirizbîne ji ber mesaîlê te eşayîrî ku bo dezgayên bo afretan û bo jinanê çêbîn ev kêşe ye ku heta bo tehdîda kuştinê jî bi wan hatiye kirin. Em vê jî ser vê şaşê bijin ku ne xebat yanî sekinê yan jî em li dîvçûnê nakin belkî em dîvçûnê dikin belê dîvçûna me jî hinde cara kêşe çêdibitin ji be hindê jî hindek cara sinûran bi xwe deynin tişê veşartiye em jî diveşêrin çêdibitin. Ev e jî babetek gelekî berfireh heta em behs bikin. Em dê çin dîsa ser babetê xwe bi nisbetî behsa dadgeha ku Heyfa Xanê îşaret bike her çend min viya ez behs bikim ku gelek caran behs dikim bêjin mesaîlet eşaîrî zala bi ser dadgehê de ku na li dadgeh bi diristahî karê xwe re bitin bi taybetî jî di keysên jinan de ev kesên ku destê wana bi xwîna jinan sor bi yanî ku jinan dikujin bikujin jinan gelek li mesela li seranserê Herêma Kurdistanê em dibînin Wekî fireka avê ye jin tête kuştinê û ew ke bikujên wan e piyasa dikin bi azadane hat û çûyê diket em nizanin kesê wê çawa bi dimayek melefe çawa bi dimayek û tu çawa ev hate azadkirin. Gelek cara em dîvçonê dikin dibêjin wekî îlam em dîvçonê dikin dibêjin ê ji ber ku meselê eşayîrê zala bi ser dadgehê de erê dadgeh kenkî tê karê xwe duristî rabe tu wek parêzereke divê mecalî de bo me behs bikî yanî çend fere ku îro em jî cuda kîn yanî mesela eşayîrî Destê xwe tu wernedite nav yan. Nimûne jî hene san xwe. Belê nimûne jî tên an jî partî siyasî jî destê xwe nexine nav dadgeh de dadgeh bi serbixwe bi temamî karê xwe rabin. Belê Sam xan yanî min xwe van behsa demokratiyetê dikeyn. Belê. Binemayê demokratiyetê ne bes hema kelîmeke mirov bibêjî tin û mirov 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 binemayê tu yê nezantin. Destpêkê tu vê te bina tehtî hebîtin. Tu vê yasaya serwer bîtin. Wekî yasaya serwer bîtin. Her kesek jin bî, zelam bî, pîr bî, cihêl bî, biçîk bî digehîte heqê xwe. Eke yasaya serwer bîtin. Li vê rê jî eke meselê bi jinê ve girêdayî çine ber destê. Melefan çi te ber destê dadgehê? Fi'len de cara yê eşîr ka mesela eşîratî zalin ser û dê bîte eve mesela dê bîte mesela namîsê ye û mesela nizanim de tişta ye û dê bîte wê dîke bin perda mesela exlaqî ve perda exlaqî ve başa kî piştin ev jine sero sero tiştekê hûsa hatiye hatiye kuştin yanî yanî yo Bi sedan jina em ê di gulê bînê yê têne kuştin û xarî derketîn xarî xerez jî yanî çi guneha xwe nebûye axir û ez ji dengê xwe deme gel dengê hewe bawer bike em hez kein yasa serwer bîtin yasa piştevan bîtin axir her yasa dewletekê ya bijin heku silta silteka serbexwe ye bê maytêkirina her eşîretekê her kesekê yê bilind bîtin cihetekê bilind bîtin mayê xwe tu yasayê neken yasa dê rêka xwe bînitin. Û dê hête tatbîqkirin û her kesek dê gehîte heqê xwe. Û înşallah em hewl bideyn bo hindê înşallah. Do kes mexdûr nebîtin, xas jin di vî baetî ya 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 mexdûr e. Heke gotî dê kete di bin perdana mîsê ve û niza çî ve û çênabî dengî jê bîn û ew jî û dê zivrîn bo nuqteka dî jî ew teb'en jî ne bo hemî kesan ne bo hemî tebeqa. Îhtîmala tebeqa ji kiçeka feqîr bit ya hejar bîtin dikevte bin wê dê fedaheta wê ben û dê în û dê ben dê diker bes îhtîmala ya aîleka dewlemend bîtin an ya eşîreteka berniyaz bîtin hema êk carî tu newê şêx û jê nêzîk bikey çikirê te daxila te bin mehkemê de dê êdî bidin dibê di vê melefê hema bibirin bes îşallah em daxwazê hindê bikeyn em bin vê Vî tiştî de fi'len em gehîne civakeke dîmoqratî yê yê ku yasa serwer bît tê de, do heqê kesê jê berze nebîtin. Baş e. Heyfa xan em dê çawa xwe ji vê ew dî xilas kîn? Yanî em çi hewlekî bidîn ku ji ber ku ev mesela eşeyrî meselê Partatî jî têde hene yanî hizbatî jî destê xwe dikeve te ku ev e tiştek em hemî dizanin. Her çende em ser partan in belê vê em vê îtîrafê bikîn da ku em xwe ji wan arîşe yanî bêjin bişên em temamî bişên çareser bikin. Baş e bi dîtina te em ê çawa şên ku yanî wekî bijin qanûn cihê xwe bigire yan jî dadgeh karê xwe re bidin. Belê. Di rojeka 8 Mars de tiviya me êgirtinek çêkiribaye, tiviya me beyanamek derê xistbaye. Ev tiviya tiviya hinde em dibêjîn em ji vê jî bondî bûyîn her te di bername jî da tiviya me berî nûke ev ev pêngave ha bidibaye. Lê çi jê neçûye. Eger em pêk ve pirîn nexwarê, eger em konferansekî pêk ve bikin, dîraset, bi vekolîneka wasa ku em gehîne encamekî ku tu rojeka ku jinek bihête kuştin, em hemî li dadgehê hazir bibîn û em hemî pêk ve dengê xwe bikeyne di gelek de, ha li wêrê dê helwîstê me yê diyar bît. Ku her jineka diya bête kuştin, nimûne ez dê vê bêjim, ez nabêjim wekû huşdarî de min hemî jina ku nûke rabim bi te hûsel dihûkê de nexêr, hez nakim xelet min bigehin. Lê her şinûke em şên vê pêkhatinê bike. Her jineka bête kuştin di mihelekê de, her jineka bête kuştin taxekî de, yan jî li menteqekê de, yan jî di bajêrekî de û heta dûmayek li Kurdistanê hemiyê ne sera meselet exlaqî bîtin wekû wekû zelam jê dibêjin, çiko ne wekû jin dibêjin. Çunkî kêm jin hene jinê têxine di bin wê perdê ve. Pitir jê zelam in. Her jinek li kolanekê piling givîtin dibêjin diyar e berê xwe daye cihekê dîtir lema hiling givtî. Belkî cihê wê nexweş bûye, belkî pêlavaya xwar bûye, belkî heta dûmayekê biborin. Ev axivîne li vê dîwanê ez dibêjim. Lê pêkhatineka baş em bikeyn. Em pêk vebirîn nexwarê hizret xwe bikeyne di navek de dîr ji meselên siyasî. Min bawer e partên siyasî jî û layenên siyasî dê piştevaniyê keyn. Lê bi mercekî Em hemî êk deng bîn, ne ku di rojeka wisa de jin bête kuştin em hemî xwe berela kên gundê, an ez ji ber xêzana xwe neşêm yan ez ji ber eşîreta xwe neşêm. Vêt em van hizrê carê ji serê xwe bîn ne derê, carê em xwe ji van hizra safî keyn. Paşî piştî hingê em şên ser mêzekê birîn nexarê û em biryareka wisa bideyn bo hindê min bawer e du mehekê de bi te li jineka geleka ektêv jî li vî cihî parleman bît û her cihekê hebîtin dê pêşinyarê wan hêne wergirtin û bîtin bi resmî jî du mehekê karekê wisa bikin ew hizra ku em bêjîn em bêtifaqiyeke heyt nav rêkxirawa afretan de û jinan de ev hizre jî bête rakirin. Belê. An ku dê gehîne encamê gelekê baş lê eger em vê bikin. Belê. Gelek ciwan e ku dê bite baştirîn fişar em bişên ku li ser hikûmetê û ser parlemanî bikin ku Ew yasayên me bibên belê dîr ji meselên siyasî ku ew yasayên me bên hamar bikin hamar bikin ew yasayên me bên bêne derkirin bêne derkirinê bo parastina giyanê jinan ku êdî yanî wekî bijin sinorek bît bû te bê deynatin. Sadê em li serkeftinî serkeftinî. Serkeftinê tê daînîn eger em vê pêngavê pavêjin. Ez gel te me. Îman Xan em bêne ser behsa jinê bikin ku dikevin de û heta niha taybetî jî jina kurdî yanî mil bi milê zelamê di şoreşan de xebatê kirî, berhemê wê hebîye yanî karê wê hebîye heta ku ev roke jî mil bi milê zelamî wê xebatê dikit wê kar dikitin. Em ji bîr nekin ku yanî hemî jin Karê xwe dikit. Heta jin li malê ve jî ew jî xebatekê dikit ku xêzanekê perwerde dikit û ya mezin dikit bo me. Yanî em hem em hemî jina berçav bikin ku yê kar dikitin. Lê ev rû pirsyara min ew e bo partiyên siyasî ez ê behs bikim ku çend wan a yanî ew çi piştevanên jinan in. Çend jin xwe di wan serkirde û serkirdayetî û qiyadê de dibînin. Çend rê daye jinan. Gelo ev e jî hebîna wan di cihê biryardanê de cihê serkirdayetî de ev e jî Ne piştevaniyeke bo jinê yan jî eve jî ne dana mafekiye bi jinê yan jî hebîna wê pesend dikin di Kurdistanê de? Belê Siam xwe weke em seh keyne tarîxa jinê û dîroka jinê ya kev ya kevin de fi'len jinê xebat kiriye û şoreş kiriye bil mil bi milê zelamî her çiya de û li gunda de û di şoreşa de çi ferqa wê û zelamî nebûye. Me gelek jinê serkirde hebûyne. Bo nimûne Mîna Xanim jina Teymûrê li îlana Cumhuriya Mihabatê her ji destpêkê neşatayê ew bû ku piştevaniya jinê bûye û jinê beref rewşenbîriyê ve bet û medreseyê ve betin û nehêlana ummiyê hebîtin û ev êk ji çalakiyê wan bû her ser wî demî de. Em fexrê jê ben ku me wisa jinê serkirde hebûn her di wî demî de û piştî hingê em bizivirîn Ev ev rêxrawê hatîn herêkê jineka qiyadî dîv hebûye heta ev rêxrawe hatîne dibêjîn rêxrawa êketiya jinan hekû neşata xwe dikirî çiyayî de qiyadî hebûye şûlekê besît bû abûne kom dikirin bû meqeratê hizbî dibirin her hizbekê her hizbek ba do meselen do Çi ketin do hindek kîtabat û hindek menşûrata do do pirê şikefta ve do derkevin axir do gehîn nava qeratê xwe gehîn yanî bo hizba xwe kar bike. Ev jin ne qiyadî bûne. Heger jin ne qiyadî ba jî ew barê siyasî de bû. Jin di aborî jî de jina qiyadî hebûye, di mala xwe jî de hebûye. Ew jinan xizmeta pêşmergehî dikir û çendkêtan tijî nan dikirin û û îstîqbala mêvanê pêş pêşmergehî Em ê ji serdemê şoreşê ye. Serdemê niha de çi pêwîst e yanî aya. Axir ev e dirêjiya şoreşa şoreşa jinê ye û heta nûke jî ya berdewam e. Bes her qonaxek şiklek bûye. Em dibêjin piştî em gehiştîne azadiya xwe, piştî em gehiştine vê merhela hinda baş, vê em êminahiyê em tê de ev e ev e ev e destkeftek gelekê mezin axir em tê de. Lê em em yê gehiştine virê bes me tiştê meztir jî daxwazê me pêtirê lê hatîn ser vî demî. Em hez dikeyn Hingiyê ve tir bîtin, daxwazê me em wek yeksan bûn gel zelal. Em daxwaza yeksaniyê dikeyn. Daxwaza nehêlan tundûtîjiyê dikeyn di Baş e ew yeksanî heye tu dibînî bi kurtî ji ber ku demê me bi kêmatî yanî berev kêmî çi ten wê yeksanî tu dibînî di nav parta de mebesta min ev e yanî tu dibînî jin cihê wê heye tê de. Ez rastî re ya xwe bêjme te yo hey bes ne ew yeksaniya li gel zelamî. Baş. Kêm e. Heyfa xwe tu bi kurtî peyva te. Kêm e siham xwe. Belê. Bo çî kêm e û eger çi ne? Meselên siyasî de gelek kêm e. Biryardanê de nû ket di nav wan berbijêrên hatîne berbijêrkirin bo perlemanê Kurdistanê carê çimkî em ê di vê qonaxê de jin kêm in. Aya jin nînin, aya jin nînin xwe bîne pêş, aya jinê ev bawername nînin, ev babeta xir nînin çimkî jinê diheyn. Yê teng xudan şiyan, yê teng dê şên dewrê xwe bînin, yê teng dê şên biryara xwe perlemanî da cê beçê ken, yê teng dê şên karê gelekê di baş perlemanî da ken. Aya pisyarekî vêrê rêzgirtin bo hemî partiyên siyasî, aya ew jina tête berbijêrkirin wekû ser û sîma tête berbijêrkirin yan wekû eql û têgehiştin û ew şiyanê ti jinê hey. Pisyar ev e bo cihê wan a lê xweziyek ji wan a jî li vêrê hazir baye û li ser vê pirsê bi me bersiv dabaye. Bes em dê bersiva vê jî deyn. Çimkî di van rêkxirawê me de divêt me hindek jin çêkir, divêt em pitir jina çêkeyn. Divêt em pitir pêngava pavêjîn bo hindê ku ev jina xwe ber bi jêr ketin em hemî şiyanê xwe pişta xwe bideyne vê jinê. Eger me ev jina bi ser ê xist êdî di qonaxê dihatî jî de her jineka heza berbijariyê hebîtin di wî haletî de an di wî demî de ew partiyên siyasî jî dê piştevaniyê li wê jinê kin eva di navê partê de dibîtin ew rêja ku em bêjîn ne a bi dilê me ye jî Me bawer e dê baştir li hêt û qonaxê dihatî de Zor spas kewata em geştine wê encamê ku pêdiviyê em jin destpêkê pişta vanê êk û du bin êk deng bîn. Yek reng bîn, wekî dibêjin peyama me êk bidin. Heta belê heta em digehin encamê baştir û em mafê xwe bi dest ve bînin. Li vêrê bi tenê me ma bêjim spas bo mêvandariya hewa û hîn vêrê mêvan bîn û gelek spas bo amadebûna û dest xweş bo wan zanyariyên me pêşkêşî me kirin. Zor spas li we jî pîroz bit hemîşe serkeftî bin înşallah. Belê bînerê Têşa Xweş TV zor spas bo her du mêvanê din bên berêz xanima hêja Îman Ebdulrizaq Parêzer û kargêra Malbendê Çarê Dûkê, her wiha xanima hêja Heyfa Dûskî çalakvan di warê jinan de. Hêvîdar im babetê me ev rûke bi dilê hewa bitin û we mifak jî jê wergirtibtin. Heta sibehî em digihin êk bi xatira hewa û Xwedê digel hewa bit û hemîşe şad bin.